Ji navenda nûçan a Ronahî TV dema xweş be bînerên hêja îro 29 Gulan 2026 ji rojan roja îniya em ê ji we re bultena danî saet heftan pêşkêş bikin piştî vê navberê. Belê careke din dema xweş bibînerên hêja îro roja sêyemîn a Cejna Qurbanê ye her di vê çarçoveyê de Hevseroka Dayreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed jî bi boneya Cejna Qurbanê serdana Efrînê serdana bajarê xwe kir. Ev serdan piştî 2018 carê yekemîn e ji aliyê Îlham Ehmed ve ji bo bajarê xwe pêk têne. Ji ber wê yekê Îlham Ehmed li nava Efrînê ji aliyê gel ve bi coş hate pêşwazîkirin. Hevseroka Dayreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed piştî sala 2018 cara yekemîn serdana Efrînê kir. Serdan bi boneya Cejna Qurbanê pêk hat. Her wiha armanceke din a serdanê nirxandina rewşa malbatên vegeriyayê û xurtkirina têkiliyên civakî bû. Îlham Ehmed di navenda bajarê Efrînê ji aliyê rêveberiyên herêmê û gel ve bi germahî hate pêşwazîkirin. Di dema serdanê de hejmareke ji malbatên ku piştî salan koçberiyê vegeriyane warê xwe ew bi coş pêşwazî kirin. Îlham Ehmed cejna xelkê pîroz kir û di axaftina xwe de bal kişand ser girîngiya aramî, hevjiyanî û piştgiriya vegera bo mal û warên wan. Di çarçoveya peymana 29 Çile ya navbera Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Hikûmeta Demkî ya Şamê de vegera xelkê Efrînê dest pê kiribû. Li gorî agahiyan heta niha nêzîkî 5000 malbat vegeriyane bajar û gundên Efrînê. Di mehên dawiyê de ji Kobanê, Hesekê, Qamişlo û Dêrikê sedan malbat vegeriyabûn herêmên xwe. Çavdêr dibêjin ku serdana Îlham Ehmed jî di vê qonaxa nû de peyameke piştgirî û baweriya ji bo xelkê Efrînê ye. Rewşa Dêrazorê û Reqayê hê jî weke xwe ye û her diçe asta ava Firatê bilindtir dibe. Ev yek metirsiyê bi xwe re dava kirin. Xelkê wan bajaran ji bo xelaskirina mûsimê xwe bi demê re di nava pêşbaziyekê de ne. Taybet li Dêrazorê xelk bertek nîşanî hikûmeta demkî didin ku ji ber li gorî pêwistiyê bi wan re nabin alîkar. Di vê navberê de Serokê Hikûmeta Demkî ya Şamê Ehmed El Şara jî çû Dêrazorê. Ji ber vekirina bendavên li ser çemê Furatê yên li aliyê Bakurê Kurdistanê asta avê bilind bûye. Vê yekê bi xwe re zirarên mezin gihandine herêmê Dêrazorê û Reqayê. Li Dêrazorê ji ber zêdebûna avê gelek stasyon ji xizmetê derketin. Bi vî halî Dêrazor û Reqayê di bin gefa lehiyê de ne. طبعا هذولاك هنا مو رايدين دير الزور بس على النفط. احنا دير الزور بس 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 بالخريطه وبالفزعات. بس بس 10 امتار يشتغلوا له وجسر عندنا هنا ارتفاعه 7 امتار الكذابين بس على النفط جونا ما حدا سوى شيء الهالشيء عم يسوى حدا سوى شيء ما حدا سوى شيء اتقون الله. Ev gotina ji devê xelkê Dêra Zorê ye ku gazinê xwe li hikûmeta heyî dike û dibêje ti kes li me xwedî dernakeve. Her çendî tîmên serrastkirinê li van her du bajaran hewl didin, lê ji ber bilindbûna avê zora wan diçe. هذه محطة مياه مراب نحن الآن أمام محطة Ev dîmenê stasyona Merat a gundewarê Dêrazorê ye. Wer xuya dibe ku ew jî ji xizmetê derketiye. Xelkê Dêra Zor û Reqayê jî di nav de ketine nava pêşbirga demî kî di zûtirîn dem de mûsimê xwe rizgar bike. Li ser van serpêhatiyên bi ser gel de derbas bûye. Îro Serokê Hikûmeta Demkî Ehmed El Şerع serdana Dêra Zorê kir. Li wir Şerع asta zirara ku ji ber bilindbûna asta avê ve çêbûye şopand û tedbîrên ku ji bo kêmkirina bandorên lehiyê tên girtin nirxand. Belê bilindbûna ava çemê Firatê li herêma Dêrazorê û Reqeyê bû sedema ne tenê ziyanên madî di heman demê de bû sedema ziyanên canê jî. Alîkarê Wezîrê Parastinê yê Herêma Rojhilatê ya Herêma Rojhilat Sîpan Hemû jî her têkildarê vê yekê axivî û got ew amade ne ku piştevaniyê ji bo xelkê ziyandîtî bikin. Bilindbûna ava çemê Firatê li parêzgeha Dêrazorê û Reqeyê bû sedema Karaseteke mirovahî û madî. Alîkarê Wezîrê Parastinê yê Herêma Rojhilat Sîpan Hemo bi peyamekê li ser hesabê xwe yê medya dijîtal got, Bi xemgîniyeke mezin em li Dêrazorê û Reqeyê rewşa ku ji ber bilindbûna ava Firatê pêk hatî dişopînin. Di nava demên dawiyê de gelek gundên li derdora çemê Firatê nava avê de mane. Sîpan Hemo xemgîniya xwe ya ji ber ziyanên canî yên pêk hatî jî parve kir û ev tişt anî ziman. Ez hestên xemgîniyên xwe pêşkêşî malbatên qurbaniyan û bi taybet yên zarokan dikim. Her wiha diyar kir ku ew amade ne ku alîkariya pêdiviyan pêşkêş bikin. Sîpan Hemû di peyama xwe de hêvî kir ku gel bi ewlehî vê rewşê derbas bike û alîkarî bi lez bigihêjin herêmên zirardîtî. Herêmên li dora Çemê Firatê hîn jî di bin metirsiyeke bilindbûna ava Çemê Firatê de ne. Ji sala 2017 an ve artêşa Tirk baregehên xwe yên leşkerî li Cebel Eqiliyê dikeve gundewarên Helebê ava kirine ji vê zêdetir ji bo berfirehkirina van baregehên xwe vê carê dest bi hilweşandina hinek mal û milkên gundiyan kiriye li hemberî van kiryarên dagirkeriyê û li dijî bêdengiya hikûmeta demkî ya Şamê Xelkê herêmê careke din daketin qadan û hêrsa xwe nîşan dan. Ev hefteya heştemîn e ku gundî ji ber nerazbûna dagirkeriya dewleta Tirk li cih û warên wan dadikevin xwepêşandanê. Nexasim ku ev helwest piştî baragehên dewleta Tirkiyê dest bi hilweşandina malên li gundan kir ku da ku cihên xwe berfireh bike pêk hat. Ev xwepêşandan di nava bêdengiya hikûmeta demkî de jî pêk tên. Xelkê herêmê vê yekê weke binpêkirinê dibînin û li bendê ne Şam li ser mijarê destwerdanî bike. Lê ya xuya dike Şamê çavên xwe zû de ji vê bûyerê re girtiye. Em bi Kobanê dewam bikin. Konferansa heştemîn a aborî, rêveberî û siyasî ku ji hêla Zanîngeha Polonyayê ve hate lidarxistin bi beşdariya Zanîngeha Kobanê û çend zanîngehên din dest pê kir. Armanca konferansê xurtkirina hevkariya akademîk û danûstandina pisporiya zanistî bû. Endamên Rêveberiya Zanîngeha Kobanê Şervan Muslim jî di vê derbarê de tevlî bernameya televîzyona me îroj bû û li ser vê yekê agahî dan. Şervan Muslim got, Konferansa Polonyayê ji me re deriyên hevkariyê vekiriye. Her saziyek, zangehek me didît ku meyla wan heye dixwazin alîkar dixwazin em bi hev re bidin bistînin. Me ser vê esî dayînstandin dikir. Nêzî salekê me wesîqake tefahum yanî bi zangeha Şitçin ê Bolandî re me çêkiribû. Di dir wê wesîqê de gelek xal hatibûn diyarkirin, gelek karên hevbeş ê ku em bi hev re pêş bixînin. Hatibûn danîn, em bi hev re komxebatan çêbikin, em bi hev re mijara lêkolînê pêş bixînin û di nav de jî yanî mijara ziman ew jî pir muhim bû. Di hazretiyê wan di vê demê dawî de ji bo konferansekê hebû, komxebateke berfereh hebû li ser rêveberî siyaset û her wiha aborî bû. Xwestin em jî wekû Zangeha Kobanê tê de cihê xwe bigirin hem di amadekariyên wê de û hem jî di beşdarbûna bû. Mijarê girîng hatin nîqaşkirin. Lê armanca me ku em dikanibin hîn bêtir rû bi rû hevdu bibin, hevdu nas bikin ew yeka pêk hat û gelek zangehê din ê ku beşdar bûbûn ew jî bû wesîle ku em wa zangehan jî bibînin, em bêtir hevdu nas bikin. Taybet hinek zangehên min ê Başûrê Kurdistanê hebûn, dayînstandin hatin çêkirin. Gelek plansazî jî me bi hevdu re danî, demên pêş de wê werin zelalkirin. Lê a zangeha Bolandî ji ber ku berê me hevdu nas kiribû, berê me wesîqa tefahum bi hevdu re îmze kiribû, civînên me taybet jî bi serokê zangehê re hate çêkirin. Di wir de jî me li ser gelek xalan tekez kir, me li hevdu kir. Yanî tiştê ku wan ji me re diyar kiriye ku Yanî wekû zangeha Kobanê gelek tiştê ku hûn jî dikanibin faydeyê li me bikin hene. Yanî ne tenê wê em ê dikanibin pêşkêşan ji bo we bikin. Em ê ji bo vê yekê me got em amade ne. Yek ji xala sereke ê ku me niha li hevdu kir û em ê niha di pratîkê de pêk bînin mijara ziman e. Bi rastî gelekî hewcedariya wan û daxwaza wan hê ji bo ne ku beşê zimanê kurdî li vê derê vebikin û her wiha zimanê kurdî di hundir zangeha xwe de pêş bixînin. Ew daxwazeke sereke bû. Û me jî ev yeka qebûl kir û me bi kêfxweşî jî pêşwazî kir. Me got em amade ne ku em vê yekê pêk bînin. Em niha ku vegerin em bi vê xebatê bînin. Peymangeha me zimanan heye, li vê derê peymangeha wan jî a zimanan heye. Me li hevdu kir ku wê xwendina zimanê kurdî li zangeha me bidine û em jî wê zimanê kurdî li zangeha wan bidin. Di encamê de jî bawernameyên ku werin dayîn wê ji her du zangehan jî werin tesdîqkirin. Ev wekû xaleke mebdeyî ê ku me li hev du kir. Êdî jî mijara behsatên xwendekaran ku xwendekarên me dikan bin wer li vê derê xwendina xwe berdewam bike. Taybet xwendinê xwendekarên ku wê bigin asta xwendina bilind dikan bin wer li vê derê mastera xwe bikin. Tiştên bi vî rengî jî hatin nîqaşkirin. Yanî bi giştî hevdîtina me gelekî erênî bû û gelek sozên baş ji bo zanîngeha me. Rojhilata Navîn di nava qada şer û hesabên nû yên cîhanî de ye. Di vê qonaxê de Kurd bûne hêzeke sereke ya ku hem stratejî li ser têne avakirin hem jî çareserî li derdora wê tê gerandin lê pêvajoya aştî û civaka demokratîk dê çi biguherîne? Bi taybet rola azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ya di vê pêvajoyê de wê çawa bibe? Ji Îmraliyê heta Rojavayê Kurdistanê niha hemû çav li ser azadî, entegrasyon a demokratîk û rola jinan a di avakirina siberojeke nû de ye. Em di serdemeke wisa de ne ku di sîstema cîhanê û li eniya gelan de lêgerîneke cidî tê jiyîn. Şerê cîhanê yê siyemîn bi tevahî leza xwe didomîne. Navenda vî şerî jî Rojhilata Navîn e. Li gel vî şerî nêzîkatiyên li ser bêaramkirina herêmê berdewam dike. Kurdan hêza ku di Rojhilata Navîn de bin kirde bi dest xistine. Ji ber vê yekê di ser Kurdan re stratejiyekî dikin dewrê, stratejî bi riya Kurdan têne bicih anîn. Di nava Rojhilata Navîn de sê stratejiyên ku navenda wan Kurd in di nava tekoşînê de ne. Ya yekem înkara sedsaleke ku baş tê zanîn. Ya duyem dewleta neteweyî ji bo netewperestên destpêkê. Ya siyem stratejiya civaka demokratîk neteweyî ye. Pêvajoya civaka aşîtî û demokratîk ku ji hêla Rêber Apo ve hatî pêşxistin, di rewşeke wisa de ye ku ji bo herêmê riyeke çareseriyê biafirîne. Ev pêvajoya pêşkeftî ne tenê guhertineke di stratejiya tekoşîna azadiya Kurdistanê de temsîl dike. Di heman demê de çareseriyên stratejîk ji bo pirsgirêkên herêmê pêş dixe. Faktora bingehîn a serkeftina pêvajoyê misogerkirina azadiya wî ya fîzîkî ye. Bahçeli yê ku pêvajo da destpêkirin hîn wê demê jî got, Bila Rêber Apo were û li parlamentoyê biaxive. Wan îşaret bi wê yekê kirine ku ew ê şert û mercên esaretê ji bo Rêber Apo bidomînin. Heta mafê hêviyê jî ku divê li gorî prosîdorên yasayî yên navneteweyî were bicihanîn, bû mijara danûstandinê. Di vî warî de hemû dewletên navneteweyî bi zanebûn qanûnên xwe binpê kirine. Ev hemû nîşan didin ku pêvajo bi rêk û pêk nameşe. Pêvajoya ku di çarçoveya nîqaşên entegrasyonê yên li Rojava de pêk tê, bi pêvajo û rêbaza ku ji hêla Rêbertiyê ve hatiye pêşxistin re. Hevdem bi pêş dikeve. Wisa xuya dike ku rêveberiya demkî ku rawestiya wê hêla hemû gel û baweriyan ve neyê qebûlkirin. Pêvajoya entegrasyona demokratîk weke teslîmbûn dibîne. Bi gelemperî entegrasyon di çarçoveya mafê tekekesî tê fêmkirin. Lê belê entegrasyona demokratîk li ser bingeha neteweya demokratîk e. Ji ber vê yekê ew beşdarbûna li ser bingeha mafên kolektîv ne li ser bingeha mafê tekekesî ye. Ji bo pêvajo ku bi pêşengtiya tekoşîna azadiya jinan tê meşandin bi ser bikeve, divê her kes bi awayekî çalaktir beşdar bibe. Berpirsyariya dîrokî vê yekê ji me jinan dixwaze. Dem hatiye ku jin di civaka demokratîk de rolên xwe yên damezrîner bi cih bînin. Kurdistaniyên li paytexta Awustralya Viyanayê bi daxwaza azadiya fîzîkî ya Rêber Apo li ber parlamentoyê kom bûn. Di axaftinên li wir hatin kirin de hate diyarkirin ku divê tecrîda li ser Rêber Apo bi dawî bibe û mafê hêviyê were naskirin. Kesên axivîn anîn ziman ku ji bo Pirsgirêka Kurd bi rêbazên demokratîk û aştiyane çareser bibe, divê pêvajo bi pêş ve biçe. Hate destnîşankirin ku divê saziyên Ewropayê û civaka navneteweyî di vê mijarê de hesastir tevbigerin. Dosya têkildarî tecrîda li ser Rêber Apo jî pêşkêşî parlamentoyê hate kirin. Mafê mirova boyê. Zanîn gavekê aştiyê hatî dayîn. Heya evro dewleta Tirk ti gav pêş nexistiye. Em ji vir de bangawaziya xwe ji bo mafê mirova boyê Yekîtiya Ewropa ku îro bangawaziya Serok Abo pêk aniye ser werê xetmandin û ser werê sekinandin. Serok Apo rastî jî îro çi hatî xwestin di alî wî de pêk hatiye. Lê dewleta Tirk heta evro ti gav neavêjtiye. Em derbasî nava Tirkiyeyê bibin, bi biryara butlana mutlaq re di nava CHP'ê de pirsgirêkên parçebûnê zêde bûye. Sibe Kemal Kiliçdaroglu û Ozgur Ozel bi bernameyên cuda dadikevin pêşberî CHP'yiyan. Kemal Kiliçdaroglu wê sibe li navenda giştî ya CHP'ê cara yekê bi partiyan re bicive. Tê payîn Kiliçdaroglu derbarê biryara dadgehê OJ îro şûnde çi bike daxuyaniyê bide. Heman awayî Ozel jî li pêşiya serokatiya bajarê Enqereyê daxuyaniyekê bide. Di nava CHP'ê de nîqaşa herî zêde tê kirin wê kengê kongre pêk were û biçe bi çi rengî were lidarxistin. Lê di navbera her du aliyan de ji bo wextê kongreyê nêrînên cuda hene. Li gorî Eniya Ozgur Ozel heger bi Kiliçdaroglu re bikevin hilbijartinê dibe ku CHP nikare 70% bendê derbas bike. Ji bo vê yekê alîgirên Ozel daxwaz dikin ku demildest biçin hilbijartinê û rêveberiya partiyê were diyarkirin. Meclisine geldik ve burası Em derbasê Rojhilatê Kurdistanê bibin. Li Rojhilatê Kurdistanê zexta rejîma Komara Îslamî ya Îranê a li ser Kurdan dewam dike. Du çalakvanên Kurd yên birayên hev yên ji Kirmanşanê ya Rojhilatê Kurdistanê hatin kuştin û ji ciwanekî Kurd re jî cezayê darvekirinê hate birîn. Li bajarê Kirmanşan hêzên çekdar yên Supayê Pasdaran yên rejîma Îranê du çalakvanên Kurd Mujtaba Weysî û Meyasim Weysî ku bi rêyê hev bûn kuştin. Li gorî agahiyên hatine belavkirin hêzên rejîmê bi hinceta ku her du bira di çalakiyên protestoyî yên meha Çileyê de tevlî bûne li wan digeriyan. Hate ragihandin ku di dema operasyona çekdar de mala malbatê jî hatiye şewitandin. Mujtaba û Meyasim Weke çalakvanên Kurd yên navdar dihatin di nava civaka Kurd de têne naskirin. Her du bira di warê dengbêjiyê û parastina çanda Kurdî de çalak bûn. Di daxuyaniyeke ku li ser medya dijîtal hate weşandin de, Partiya Jiyana Azad ya Kurdistanê PJAK ev bûyera li dijî her du birayan şermezar kir û got, Zext û teror nikare têkoşîna gelê Kurd û Îranê rawestîne. Di aliyeke din de Rêkxistina Mafê Mirovan ya Kurdistanê ragihand ku şaxa pazdeyan a Dadgeha Şoreşê ya Tahranê ji ciwanekî Kurd ê bi navê Arman Merifatî re yê 30 salî re cezayê darvekirinê biriye. Arman xelkê Seqisê Rojhilatê Kurdistanê ye. Hate ragihandin ku Arman di dema protestoyên dawiyê de li Tahranê hatibû girtin. Çavdêr dibêjin ku rejîma Îranê bi van biryaran hewl dide dengê berxwedana Kurdan bifetisîne. Bûyereke balkêş ku dikare çarenûsa şerê li Rojhilata Navîn biguherîne derketiye, ew jî hate îdiakirin. Dewletên Yekbûyên Amerîkayê û Îranê li ser pêşnûmeyekê ji bo dirêjkirina agirbestî ya 60 rojan li hev kirine. Vekirina Tengava Hurmuzê, sivikirina dorpêça li ser petrola Îranê û danûstandinên nû li ser maseyê ne. Lê belê îmzeya dawî ya ku dê çarenûsa peymanê diyar bike hîna ji aliyê Donald Trump ve nehatiye avêtin. Çalakiyên dîplomatîk û nîşaneyên şerê li Rojhilata Navîn bi hev re xuya dikin. Hatiye îdiakirin ku Amerîka û Îran li ser pêşnûmeyeke nû ji bo dirêjkirina agirbesta heya 60 rojên din li hev kirine. Li gorî nûçeya ku ajansa Reutersê dispêre çavkaniyên xwe, diyar kirin ku alî gihiştine xalekî hevpar, bi taybetî li ser vekirina Tengava Hurmuzê ya ji bo derbasbûna ewle. Lê belê biryara dawî hîn ji hêla Qesra Spî ve nehatiye dayîn. Tê gotin Serokê Amarîkayê Donald Trump peymanê dinirxîne dibe ku di nav çend rojan de biryara xwe ragihîne. Her çiqas rêveberiya Washingtonê peyama em ji her demê bêtir nêzîkî aştiyê ne dişîne jî aliyê Îranî bi baldarî tev digere. Ajansa nûçeyan a Tasnîm ku nêzîkî Îranê ye ragihand ku nivîs hîn nehatiye dawîkirin. Ger peyman bikeve meriyetê, tê payîn ku Amerîka dorpêça xwe ya deryayî ya li ser benderên Îranê sivik bike, hin biryarên xwe yên tund yên li ser firotina petrola Îranê rake. Yek ji mijarên herî krîtîk Tengava Hurmuzê ye. Nêzî ji pêncan yekê petrola cîhanê di vê rêyê re derbas dibe. Ji ber şer di mehên dawî de trafîka keştiyan 88% kêm bûye. Bihayên petrolê jî piştî nûçeyên li ser peymanek gengaz kêm bûne. Lê belê alozî li ser erdê hîna jî dewam e. Fermandariya Navendî ya Amerîkayê ragihand ku pênc dronên kamîkaze yên Îranê hatine xistin. Supayê Pasdaran Îranê jî ragihand ku wan baregehên Amerîkî yên li herêmê kirine armanca êrîşan. Her çend her du alî li ser maseya danûstandinan peyamên dîplomasiyê dişînin jî hevsengiya nazik li herêmê dewam dike. Li Libnanê aliyekê agirbest heye û li aliyekê jî êrişên Îsraîlê her dewam dike. Rayedarên Libnanê ragihandin ku artêşa Îsraîlê li gelek bajarokên başûrê welêt êrişên hewayî pêk aniye. Her di vê navberê de Netewên Yekbûyî jî eşkere kir ku ji ber êrişên li ser başûrê Libnanê di her 24 saetan de zarokek tê kuştin û 11 jî birîndar dibin. Îro li Amerîkayê wê di navbera şandeyên Îsraîl û Libnanê de hevdîtinên li ser ewlehiyê pêk were. Lê beriya wê artêşa Îsraîlê li Libnanê êrişên hewayî pêk anî. Li gorî ajansa fermî ya Libnanê balafirên şer yên Îsraîlê li bajarokê Marûb yê girêdayî bajarê Sûrî êrişên hewayî pêk anî. Heman awayî bajarokê Deyr Kanon ên Nehra ê Sûrê navendeke tenduristiyê jî hate armanckirin. Ajansê her weke diyar kir ku droneke Îsraîlê li bajarokê Aba yê Nebatiyê jî êriş pêk aniye di encamê de polîsek miriye. Li gel êrişa dronan herêma Nebatiyê jî hatiye topbarankirin. Wezareta Tenduristiyê ya Libnanê jî ragihand ku di êrişên Îsraîlê ya li herêma Şuafayê de sê kes hatine kuştin. Hate ragihandin ku kesên jiyana xwe ji dest dane jinek, keça wê û zarokekî ji Sûriyeyê bû. Di êrişê de sê jê zarok û pênc jê jin 15 kes birîndar bûn. Her wiha. Wezareta Tenduristiyê ya Libnanê bîlançoya giştî ya qurbaniyan jî parve kir. Wezaretê ragihand ku di 24 saetên dawiyê de 55 kes mirine. Rêkxistina Zarokan a Neteweyên Yekbûyî UNICEF jî eşkere kir ku ji ber şerê li başûrê Libnanê Her 24 saetê zarokek tê kuştin û 11 jî birîndar dibin. Li gorî vê yekê hejmara giştî ya miriyan derketiye 3324 kesan û yên birîndaran jî derketiye 10027 kesan. Rapora nû ya Netewên Yekbûyî ya li ser li nava cîhanê jî deng vedayî derketiye pêş ku ew jî hêzên Îsraîlî û Rûsyayê cara yekemîn li lîsteya Netewên Yekbûyî ya lîsteya reş a tundûtûjiya cinsî hatine zêdekirin. Rapora nû ya tundûtûjiya cinsî ya di şer de ji hêla Netewên Yekbûyî ve hatî weşandin di qada giştî ya navneteweyî de bandorên berfireh çêkiriye. Ji bo cara yekemîn, hêzên ewlehiyê yên Îsraîlê û artêşa Rûsyayê di lîsteya reş a Neteweyên Yekbûyî de cih digire. Raport dozên êşkence, tecawîz û di tundûtûjiya cinsî li dijî girtiyên Filistînî û sivîlên Ukraynayî belge dike. Li gorî Neteweyên Yekbûyî ne tenê artêşên dewletan lê di heman demê de komên çekdar jî di vê lîsteyê de cihê xwe digire. Bi taybetî lêkolînkirinên sîstematîk û şideta cinsî yên çeteyên DAIŞ'ê li dijî jinên Êzdî careke din di raporê de hatiye destnîşankirin. Komên weke Heyhet Tehrîr Şam û Artêşa Netewî ya Sûriyeyê jî di rapora rêkxistinê de jî heman tawanan cihê xwe digirin. Her çendî Îsraîl û Rûsya tawanan red dikin jî, rapora Neteweyên Yekbûyî nîqaşa navneteweyî ya li ser parastina sivîlan a li herêmên şer ji nû ve xistiye rojevê. Rûsya li Derya Reş êrişî keştiyeke barhilgir a Tirkiyeyê kir û di encamê de du kes birîndar bûn. Dîsa jî droneke Rûsî di derbarê dema derbasî qada hewayî ya Romanyayê bo piştî şopandinê hate xistin. Hêzên deryayî yên Ukraynayê ragihand ku li Derya Reş îro Balafireke bêmirov a Rûsyayê êrişî keştiyeke barhilgir a Tirkiyeyê kir. Keştî ji bendera Odessayê ber bi Tirkiyeyê ve diçû û di encamê de agir bi keştiyê ket. Her wiha hate diyarkirin ku di êrişê de du endamên ekîbê jî birîndar bûn. Li aliyeke din droneke Rûsî doh bi şev kete qada hewayî ya Romanyayê û li bajarê Galatê hate xistin. Piştî dron ket, şewat derket. Wezareta Parastinê ya Romanyayê ragihand ku di bûyerê de du kes birîndar bûn. Rêveberiya Romanyayê ev yek weke yek ji binpêkirinên herî cidî yên li ser xaka welat nirxand. NATOyê jî ev nêzîkatiyên Rûsyayê weke bêberpirsyariyê nirxand û şermezar kir. Sekreterê Giştî yê NATOyê Mark Rutte ragihand ku ew bi rayedarên Romanyayê re di nava peywendiyan de ne. Serokê Komîsyona Ewropayê Ursula von der Leyen jî got, Rûsya di şerê li dijî Ukraynayê de car din sinirê xwe derbas kir. Wezîrê Karên Derve yê Fransayê jî bûyer weke çalakiyeke bê berpirsyarî nirxand. Koma Çekdar ya Iraqê ya bi navê Seraya Ewlehiya Dem ragihand ku ew ê çekên xwe radestî dewletê nekin û got, Heta ku zilm û dagirkeriya li ser Iraqê bi dawî nebe, behsa danîna çekan û radestkirina wan nayê kirin. Berdevkê Koma Çekdar a Serê Ewlehiya Dem Ebo Mecîd Cehferî di daxuyaniyekê de ragihand ku ew ê çekên xwe radestî dewletê nekin. Di daxuyaniyê de hatiye gotin, Niha mijara danîna çekan nayê nîqaşkirin. Heta ku zilm û dagirkeriya li ser Iraqê bi dawî nebe, behsa danîna çekan û radestkirina wan nayê kirin. Heta pêvajoya dagirkirina Iraqê dewam be, em ê bi ti rengê çekên xwe daneynin û radestî hikûmetê nekin. Ev daxuyanî di demekê de ye ku di serî de Amerîka û hêzên navneteweyî zextê li hikûmeta Iraqê dikin da ku çekên xwe di destê komên çekdar de werin komkirin. Hêjayî bibîrxistinê ye beriya niha Muqtede Sadr veqetîna Sereya Selam ji tevgerê û tevlîbûna endamên wê ya li nava dewletê ragihandibû. Tevgera Azadiya Jinên Êzdî piştî kongreya xwe ya sêyemîn yekemîn civîna xwe li dar xist. Di vê civîna ku yekemîn li dar xist de jî Rîham Hesen weke berdevka giştî ya tevgerê hate hilbijartin. Tevgera Azadiya Jinên Êzîdî di hejdê Gulanê de sêyemîn kongreya xwe li dar xistibû. Tevgerê piştî kongreyê yekemîn civîna xwe li dar xist. Di civînê de Rîham Hesen ji aliyê berdevkên komînên gundan û berdevkên saziyan ve weke berdevka giştî ya TAJÊ hat hilbijartin. Civîn ji aliyê berdevka berê ya TAJÊ Rîham Hiço ve hat birêvebirin. Rîham Hiço destnîşan kir ku her çiqas berdevkeke nû hatibe hilbijartin jî wê kar, xebat û têkoşîna hevpar berdewam bike. Em bi hev re kar bikin, em ê bi hev re bişexilin, yanî tekoşînekî demdirêj e, ne tekoşînekî rojekê du roja ye. Em hemû hevalê hev in jî, heval Rîhan berdevk e lê em hemû jî heval pê re lazim e alîkar bin. Heger em bi koordînasyonê re nebûn alîkar, em bi hevala re nebûn alîkar, Belê de gotiye, dibêje dengê destê tenê deng jê nayê heger şêrê Elî be jî. Yanî tê wê manê çiqasî însan bi hêz be, bi qewet be, heger bi tenê be nikare tiştekî bike. Niha barê me ev hevalê di vê derê hemî, ev dayikê me yê di vê derê de, hevalê me yê ciwan, barê me hemiya giran e. Her yek ji me erkekî me heye, her yek ji me berpirsyartiyekî me heye. Hem azadiya jin li hêviya me ye, azadiya serokatî fîzîkî erkekî me ye. Xweseriya Şengalê, Êzdî gihandina mafê xwe karê me ye. Em însanên ku ji bo vê civakê, ji bo vî miletî bi gorî ew ê xwe xwe feda kirine. Ne bi madiyetê û ne bi pera û ne bi ew ê jî me kar nekiriye. Heta roja îro ji îro pêv jî em ê wî karî nekin. Ji bo wê jî em ji hevala re serkeftinê dixwazin. Piştî hilbijartina berdevka nû, civîn ji alê Koordînasyona TAJÊ ve hat birêvebirin û plansaziya kar û xebat hat derxistin. Li gorî vê yekê, weke karê yekem wê perwerdeyên jinan ên li ser komînan bê rêxistinkirin. Rîham Hesen ku weke berdevka giştî ya TAJÊ hate hilbijartin, ji Ajansa Jinhayê re axivî û derbarê xebatên ku dê bên meşandin wiha got. Yanî armanc ew e ev biryarê ke li kongrê de hatine derxistin di gorî du sale hatine derxistin. Dikeve ser milê me em karibin wan biryara em pêk bînin. Ji ber ew biryar jî yek azadiya serokatiya fîzîkî em karibin ji bo wê kar û xebatê bikeve ser milê me em karibin bikin. Her wiha nekê ji bo êxsîrê destê DAIŞ'ê de heta niha nekê çarenûsa wan neya diyar. Ji bo wan tekoşînekî gelekî xurtî asta navnetewî de bête meşandin bi her saziyeka jin re û çi cî peywendîdar be bi wan re kar û xebat bête meşandin dem çarenûsa wan êxsîra em karibin diyar bikin. Her wihanekê jî karekî dîtirî ji bo ku em karibin xwe bigihîne her jinekê kar û xebatê komîna em karibin xurt bikin. Li gorî çarçova em bêjin pergala civaka a demokratî, li gorî wê pergalê em karibin kar û xebatê xwe komîna em bi cî bikin. Rîham Hesen di dawiya axaftina xwe de tekez kir ku ew ê ji bo azadiya jinan têkoşîneke mezin bidin meşandin. Zêdebûna bacên gumrikê yên li ser pêdiviyên avahîsaziyê bû sedema fikarên mezin di sektora avahîsaziyê de. Hişyarî hene ku eger ev zêdebûn bidome dê xebatên avahîsaziyê bi carekê de raweste. Piştî ku desteya dergehê û gumrikê ya hikûmeta demkî ya Sûriyeyê hemû dergehên herêmê kontrol kirin, Sîstemeke nû ya gumrikê ragihand. Sîstema nû bandoreke mezin li ser tevgera bazarê kir û buhayên xwarinê zêde kirin. Di heman demê de sîstema gumrikê bandor li pêdiviyên avahîsaziyê jî kir. Di vê sîstemê de rêjeya gumrikê li ser pêdiviyên avahîsaziyê di navbera 10% bîstan de hatiye zêdekirin. Ev zêdebûna bandoreke rasterast li xebatên avakirinê yên li herêmê kir û hewldanên Peymana yên berdewamkirina pêkanîna projeyên niştecihî û bazirganiyê asteng kir. Li bajarê Çilaxê di encama zêdebûna lêçûna pêdiviyên bingehîn ên avakirinê de hin xebat nîvço mane. Hin jî tevî zêdebûna buhayên pêdiviyan xwediyên wan neçar dimînin ku projeyên xwe temam bikin û bi buhayên bilind bifiroşin. Mewad gelekî biha bûne. Ji ber nisbeta serê sedî 20 çûye ser mewada çi ezim bê çi. Çi cemî me wa de yanî. Ji ber vê yekê bi rastî ev qerar qerareke ne dirist e bi rastî jî. Ji ber tesîrê li şixulê me temamî dike. Mewad gelekî biha bûne. Vê ji daxwaziya me dixwazin rastî kêm bikin vê meseleta gumrikê me gumrikê wan e. Ji ber siba em ê ava bikin, em ê ava bikin serê sedî rastî yanî ne baş e, gelekî ne baş e. Ji ber ku siba tesîrê firotina şiqakê, firotina firotina wanakê siba necar jî biha ye meselen bi vê ser biha bê siba ez te bêjim sara şiqa meselen berê bi 12 hezara bû niha cemel çelaxet e teban ez bêjim heta 12 hezara bû niha belkî Dor heta belkî bigê sî jî teqrîben. Yani ji ber naw fêd me re. Ji ber vê yekê esar yê biha bin û firotin jî bi rastî kêm bê. Firotina va şiqa va mesela dikan bin şiqa bin hemû jî. Bi giraniya mewada û esara gelekî tadêl me dike. Tadêl necara dike, tadêl amil dike, tadêl her kesî dike. Tadê mutehid nema çuxilin necar jî naçuxilin. Îro ez muînê malekê me werim necar necarî nebê mutehid neşuxilin ez nikarim bişuxilim. Îca em hêvî dikin va esara daxin binezlênin. Zerfekî zehmet e welleh. Doh heyva sora Kurd pêngavek dabû destpêkirin ku wê goştê qurbaniyê li malbatên şehîdan û Karmendên şaredariyê belav bike. Her îro jî di vê çarçoveyê de li Til Temirê goşt li 130 karker û karmendên şaredariyê hate belavkirin. Ji doh ve Heyva Sora Kurd û Heyva Sora Kurdistanê di nava tevgerê de ne. Li gorî agahiyên li ser malperê xwe belav kirine, doh li Til Temir, Dirbêsiyê, Hesekê, Qamişlo, Amûdê, Girkêlegê, Çilaxa û Tirbespiyê belav kirin. Îro jî li Til Temirê goşt li 130 karker û karmendên şaredariyê belav kirin. Berpirsyarên vê însiyatîfê diyar kirin ku ev gav di çarçoveya rêzeçalakiyên mirovê yên ji bo Cejna Qurbanê de pêk hatiye. Her weke armanca wan ew e ku rihê hevgirtinê û piştgiriya hevbeş di navbera beşên civakê de xurt bikin. Dêra El Seyîde li gundê Til Nasir yê dikeve başûrê Til Temirê ye ku di nava planên dizan de bû, zengila dêrê hate dizîn û darên di nava hewşa wê de jî hatin birîn. Bûyer duh çêbû, Dêra El Seyde li gundê Tel Nasir yê başûrê Til Temirê ye. Li dêra ku dizîn pêk hat, darên wî jî hatin qutkirin. Bûyerê di nava xelkê herêmê de bû sedema hêrseke mezin. Xelkê bang li peywendîdaran kirin ku ji bo eşkerekirina bûyerê lêpirsineke bi lez bidin destpêkirin û kesên ev yek kirine jî werin darizandin. Berê bînerên hêja şeva ku cîhana futbolê bêhna xwe digire hat ku Kopaya Lîga Şampiyonê ya Wefayê wê sibe li Budapeşteyê xwediyê xwe yê nû bibîne. Di fînalê de wê mezinê Franseyê Paris Saint-Germain wê li dijî Devê Îngilîzî Arsenalê rû bi rû bimîne. Fînal wê li Stadyuma Puska Arena ya li paytexta Hungarya Budapeştayê bê leyîstin. Li aliyekê şampiyonê herî dawî Paris Saint-Germain li aliyê din Arsenalê ku armanc dike cara yekemîn di dîroka xwe de Kupaya Lîga Şampiyonê rake. Paris Saint-Germain jî dixwaze sala duyemîn ji heman kêfxweşiyê bibîne û kopayê ji Îngilîzan re nehêle. Mezinên Fransî bi têkbirina Monaco, Chelsea, Liverpool û Bayern Munîhê di turnuvayê de a herî xurt derketibû pêş û gihiştibû fînalê. Tîma Îngilîzê bi têkbirina Bayer Leverkusen, Sporting û Atletico Madrid jî gihiştibû fînalê. Berî fînalê rewşa lîstikvanên stêrkî yên li her du tîman jî ne diyar e. Maça ku ji bo alîgirên futbolê pir tê hêvîkirin ku wê sibe di saet nozdehan de li gorî dema Rojavayê Kurdistanê were leyistin. Ji niha ve stêrkên futbolê yên cîhanê berê xwe dane Hungaryayê. Bonjour Kylian. Meilleur buteur pour cette Coupe du Monde. Hein. Bînerên hêjan nûçeya me ya dawiyê jî wê kenekî bine ser rûyê we li Bangladeşê gamêşeke ku ji ber pora xwe ya zer bi navê Donald Trump dihate binavkirin ku ev demeke dirêj e deng vedabû. Ji ber şibandina wî ya Donald Trump di cejna Qurbanê de ji serjêkinê xelas bû û niha ew bûye yek ji lawirên herî navdar yên welêt. Li paytexta Bangladeşê Dakarê ev gamêş stêrka nû ya li ber kamerayan e. Giraniya wê 700 kîlogram e. Ji ber rengê xwe yê spî yê paqij û porê xwe yê zer ku ber bi pêş ve dirêj dike, navê wî Donald Trump lê hatiye kirin. Ev gamêş ji bo qurbaniyê hatibû xwedîkirin. Lê belê dema ku wêne li ser medya dîjîtal belav bûn, tişt guherîn. Berpirsan destwerdanî li rewşê kirin. Trump niha mêvaneke taybet yê baxçeya lawiran a navneteweyî ya li Budapeştayê ye. Rêveberiya baxçeyê heywanan ragihandin ku ev cureya taybetî dê were parastin û ji nêz ve were şopandin. Ji ber vê yekê Donald Trump ê Bangladeşî ne ji bo siyasetê lê ji bo baxçeyê lawiran hatiye veguhestin. অন্ধকার কেন এরকম? Berê bînerên hêja em gihiştin dawiya bultena xwe ya saet heftin û dibêjin heta sibe careke din bên pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.